Ji alî dewleta Tirk ve li dijî malbateke sivîl hate pêkanîn, em wekû Kongra Star bi tundî şermezar dikin. Jixwe di sisî tebaxa 2014 de di eynî vê rojê de wekû planekê û fermana 74an li dijî gelê Êzîdî, gelê herî kevnar yê ku bi çand û dîroka xwe û bi baweriya xwe dihate naskirin di Rojhilata Navîn de rastî êrîşa DAIŞ'ê ya plankirî ku bi destek û hevkariya dewleta Tirk bû û bi erêkirina hikûmeta PDK'ê li dijî gelê Êzîdî, li dijî gelê Şengalê pêk hat û di encamê de gelê Şengalê rastî gelek êrîş û qetil'am û tundî hat, taybet jin rastî gelek êrîşan hat. Li sûk û bazarên Mûsilê û Lîbya hate firotin bi destê DAIŞ'ê. Jixwe wekû êrîşek û komkujiyekî gelekî hovane û bi êş bû. Di encamê de gelek zirar, ziyan û ziyanên menewî û şehadet hatin jiyankirin. Jixwe ev êrîşa belkî gelek ferman di dîroka gelê Êzîdî de hatin çêkirin, lê ev fermana dawî belkî Şengal rastê hat, ji ber ku Şengal herêmeke gelekî stratejî û dîrokî bû. Xwestin biriya Şengalê derbasî Rojavayê Kurdistanê jî bibin û di encamê de derbasî Girê Spî, Serêkanî, Reqa û Kobanê bû. Lê bi saya berxwedanî û qehremaniya hêzên HPG, YJA-Star, YPG û YPJ'ê ve karîbûn daî dawî li hovîtiya DAIŞ'ê bianiyana û di encamê de DAIŞ bi bin ket. Lê vê carê dewleta Tirk ya dagirker û faşîst bi hemî hêza xwe derkete derket û hêza xwe û tevayî teknîka xwe li dijî Herêmên Parastina Medya li Xakurkê, li Zapê, li Metîna û li Avaşîn gelek êrîşên bi tund pêk anîn. Bi hevkarî û bi îxaneta PDK'ê ya ku bi dîroka xwe ya îxanetê dagirtiye mil bi mil bi dewleta Tirk re cihên gerîla kirin hedef û di encamê de gelek heval û gerîla şehîd ketin. Belê, belkî birîna Şengalê birînekî gelekî kûr bû. Bi qendî ku bû lekeyekî reş di eniya mirovahiyê de, di erdê demê de jî komkujiya Şengalê maskeya li ser rûyê her kesekî rakir û her tişt ji dinyayê tevahî re aşkere kir. Ew kesê ku di bin kerasê welatparêziyê û kurdiyetiyê de bazarên bi qirêj li pişt perda de dikirin, bê ku guleyek bê teqandin, bi hezaran jinên Şengaliyan bi dest hovîtiya DAIŞ'ê de berdan. Nas Mihemed Elî, Rêveberiya Mekteba Jin PYD navçeya Qinê. Em îro vê rê bi roke pir re biêşe bo me jinên Kurd ke jin ew jî roke pir re biêşe ku salvegera ku êrişa li ser Şengalê ji tenzîma DAIŞ, tenzîma Irhabî a hane ku demî xwe ji dewleta Tirk dibir diçû û êrişî ser Şengalê kir. Ku nego kal, ku nego pîr, ku nego jin, nego zarok gî li dijî li dijî wê tundê rast hatin. Va êrişa 74an e li ser gelê me yê Şengalê de tê. Ew gelê Şengalê, gelê me yê Şengalê gelek. axa xwe de girêdayî, gelek bi bi turasî xwe de, bi diyaneta xwe de, gelek bi erdî xwe de girêdayî ye. Çiqas êriş ser de tê, çiqas ferman ser de tên, ew deşe wê erdî nake. Ew fermana 74an e, ew hîn erdê xwe de girêdayî. Li hîro em pê pir kêfxweş in. Hîro ne bîna berê ye. Hîro gelê Şengal hîro bê xwedan maf e. Hîro xwe rêxistin kiriye. Hîro jinê wana hîro parastina xwe dikin, parastina jinê dikin. Hîro ji tir Şengalê nabe. Ya peşê hîro parastina erdê Şengalê dike. Ez dibêm Şengal ne Şengala berê ye. Şengal nibû, Şengalê xwe nikir. Parastina Şengala hê. Ê ku li ber Şengalê re parastina Şengalê bikin hene. Ez dibêm Şengal ti cara bîna berê nabe. Ez dibêm rast e heya niha dewletê navnetewî kesekî îtîraf bi vê ewê nekir ku weqas Şengal bi ferman re re derbas bû. Lê val me dikeve. Em çiqas xwe rêxistin bikin, em çiqas dengê xwe bilind bikin, em çiqas alemê gînin. Lê mezara êrmaliya em bibêjin îbada ku pê rabûn piştî 100 salî, 115 salî îtîraf bû. Lê wê roja keve ye wê her kes hesabî xwe bibîne ye. Wê hesab her kes hesabî xwe bide ye. Ez dêm tiştek li erdê namîne. Çiqas em dengê xwe bilind bikin, em çiqas xwe alemê gînin, em xwe alemê naskirin bidin wê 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 heqî Şengalê jî were standan ê wana Xwedê dagirkera be. Erê rast e dagirkirina Şengalê dixwaze qirqirina li Kurda gişkî were. Yanî ne be Şengal tenê hedef girtin. Yanî gelê Kurd tevayî yanî sînorî me ew sînorî Kurd ku çiqas sînorî me yî dirêj e ew bajarê me gişkî hedef têne girtin. Yanî berçav Efrîn e, Serê Kanê, Girê Spî yanî hîro yanî bi hebûnê hebûnê me qebûl nakin. Lê em jî ne Kurdê berê ne. Gelê me jî bi rêxistin e. Hîro em xwedan hê hêz in, em xwedan qewet in. Em hîro xwedan em xwedan gelekî berxwedêr in. Em berxwe bidin han ber dijmin hetanî nefesa dawî.